بۆ قسەکردنی زیاتر لەسەر ئەم بابەتە، مەنار عەبۆیدی، شارەزای ئابووری و هەروەها سەرۆکی دامەزراوەی عێراق موستەقبەل لە ڕێگەی سکایپەوە وەردەگرین. بەڕێز مەنار، ئەوکاتەت باش. لە ڕاپۆرتەکەی ئێوە باسی ئەوە دەکەن کە ئەگەر بێت و عێراق لەسەر ئەو شێوازی مامەڵەیە یاخود سیاسەتە داراییە بەردەوام بێت، ئەوا ڕەنگە 100 دۆلار بگاتە 180 هەزار دینار دیاری بکرێت. یانی ئێوە لەسەر چ پێوەرێک ئەمەتان دیاری کردووە؟ Silav ji we re ji temaşevanên Kurdistan 24 re. Rastî ev beyanat ji aliyê wezaretê hatiye derxistin di 2020 de. Ew jî hatiye berawirdkirin di gel beyannameyên ku ji aliyê Wezareta Darayî ya 2019 û 2020 û 21an derketiye. Ew jî zêdebûnek di bi rêjeyek heft heta heşt wek di raportê de hatiye. Ev zêdebûn jî eger berdewam bû bi vî awayî tê pêşbînîkirin ku fatoreya mûçeyan bigihe heta çilî 40 trilyonî dînar bi salane. Ev jî hejmareke mezin e bi rastî ku bûdceya Iraqê re. Bêguman jî hin babetê din jî ev zêdebûn. Eger kurtênan li ser hat zêdekirin wek mûçeyê ku berî niha çawa didan hikûmeta herêmê ku bi vê birînê mûçe hate zêdekirin lê eger mûçeyên din hatin zêdekirin ê Herêma Kurdistanê dê dê ew zêdebûn sînorê 10 û 12 zêde biba. Belê. بەڕێز مەنار لە ڕاپۆرتەکەدا ئاماژە بۆ کراوە کە خەرجی مووچە زیادی کردووە داهاتی نانەوتیش کەمی کردووە. یانی عێراق ئێستاش یانی خەڵکەکەی یاخود دەرچوانی زانکۆ و پەیمانگاکانی بەدەست دانەمەزراندن و دەناڵێنن یانی بابەتی خەرجی مووچە بۆچی زیادی کردووە؟ هۆکارەکەی چییە؟ Belê, di dema destnîşankirina mûçeyan herî wezaret ku lê zêde bûyî ya bergiriyê ya navxwe her wiha û desteyên ku girêdayî Encûmena Wezîran in, desteya Heşda Şe'bî û yên din yên emnî. Ev jî rêjeya bilindkirinê tê de zêde bû ji ber ku Encûmena Wezîran yan jî ew desteyên ku girêdayî Encûmena Wezîran in, 43 sedî zêde bûye lê mûçeyên Wezareta Bergiriyê rêjeya 20 sedî zêde bû ya navxwe jî her wisa sê deste nûneratiya hemûyan dike ku zêdeyî 53 sedî ji hemî mûçeyan ew zêdebûna ku çêbûye di van wezaretan de ye. Lê eger yan jî di wan babetên neneftî de ku daketinek zêde çêbûye di nav de kerta bacê yan çi kertên din ev yek nedîtiye tenê ew îradatên ku tên ji aliyê hikûmetê hatine danîn. بەڵێ بەڕێز مەنار، عێراق لە ڕووی داهاتی نانەوتییەوە، با بڵێن داهاتی ناوخۆیەوە لە ماوەی ڕابردوودا کە باسی ئەوە دەکرا چاکسازی دەکرێت، عێراق دەروازەی سنووری هەیە، بەندەری فاو و ئوم قەسری هەیە و داهاتی ناوخۆیی هەیە، فڕۆکەخانەی هەیە، ئەو داهاتەی کە مانگانە دێتەوە ناو گەنجینە، یانی داهاتێکی کەم نییە، ئایا چۆن چۆنییە ئەو داهاتە کەم دەکات لە بری ئەوەی زیاد بێت، چونکە قەبارەی ئاڵوگۆڕی بازرگانی عێراقیش لە زیادبوونە، یانی هۆکاری ئەو کەمبوونەوەیە چییە؟ بۆ کەم دەبێتەوە؟ پشتی کریزا شەڕê ئۆکرانیا و ڕووسیەیە هەروەها بلندبوونا نرخên ku ji عێراق hene dike ji wan jî ew babetên xwarinê ne bi vê yekê jî bi awayekî berçav ew dahatên gumrikî daket. ku ji aliyê hikûmeta Iraqê hatiye destnîşankirin ku gelek babet gumrik li ser wan tune. Ev yek jî bû sedem ku ew dahatên neneftî kêm bibe. Ew beşeke ji dahatên neneftî jî girêdayî ew babetên kargehên yên ku hikûmet berheman berhemê wê lê hene yan jî projeyên piştsazî tu hejmarên berheman bi cî neaniye ku bikaribe her wiha hin dahatên ku digihe dewleta Iraqê ku ji ji çalakiyên aboriyên taybet ji yên welat her wiha ew krîza ku heye ew dahat kêm kirine. Belê. مەنار ئەلعوبەیدی، شارەزای ئابووری و سەرۆکی دامەزراوەی عێراق موستەقبەل، سوپاس کە لە بەغداوە لە ڕێگەی سکایپەوە لەگەڵمان بوویت.